دگەل نزیکبوونا بەڕێوەچوونە هەڵبژاردنên شارەداریên کانتۆنا جزیرە لە ڕۆژاوای کوردستانê ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی ئەنەکەسێ گەوا بایکۆتکردنا بەشداریە دکا ئەگەر هەڵبژاردن نەیەن پاشخستن. Di heftê meha 5 sala 2014 da Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li Kantona Cezîrê yasayên hilbijartinên şaredariyê ragihandin. Bêgo dema hilbijardinan destnîşan bike û destpêka meha Şibata îsal û digel berêveçûna civînên lêvegera siyasî li Qamişlo, Komîsyona Bilindiya Hilbijartinên Kantona Cezîrê sêzdê meha Azarê roja berêveçûna hilbijardinan destnîşan kir. Piştî rêkeftina Duhokê di 22 meha 10 ya 2014 da di navbera Enekesê û Tevdemê got li ser sê xelan rêkeftibûn. Ya yekem li hevkirin li ser awayê berêvebirina Rojava, ya duham xala leşkerî bû, ya sêyem jî pêkanîna lêvegera siyasî ji bo cebecêkirin û hemahengiyê di navbera Enekesê tevgera Tevdemê da. Di 5 meha 2 2015 da yekem civîna xwe li Qamişlo encam da. Xweya Duho jî civînên wê berdewam bûn. Lê diyara hilbijartinên Kantona Cezîrê dê hemû xalên rêkeftina Duhokê li ber avê bibe û careke din her du encumana ji hevdû dûr bixe. Ji ber gorê xistina hewlêrê ya Encumena Niştîmanî Kurdî Enekesa daxwaza amîndariya giştî kir kar bi rêkeftina Duhokê rawestinê li gor beyannameya wê tevgera Civaka Demokratîk Tevdemê rêkeftina Duhokê ji bo berjewendiya xwe bekardihênê. Di vê derbarê de Enekesê roja yekşema derbasbûyî li jineyek bêganî ji bo peywendîkirin bi Tevdemê ra karê wê daxwaza paşxistina hilbijartina û serbestkirina girtiyên siyasî Kurd e. Her wiha Encumena Kurdî dibêje got biryara berêveçûna hilbijartinên Cezîrê piştî vajokirina rêkeftina Duhokê hat. Loma bêdiviya destnîşankirina demê hilbijardinan bi biryara her du aliyan be. Ji aliyê xwe ve jî Tevdemê dibêje hilbijardin dê bi awayekî demokratîk birêve biçin û her kes ji Kantona Cezîrê dikare piştdariya tê de bike.